Ez bawerim tu ji gundê Meşûqê jî îro tu bajar tu li vê yekê çi dikir? Xwedê ez hatim firaqin ji min re lazim bi ez ê safirime derna firaqin ji min re lazim ez bikirim ha ji ber wilo ez hatime vir. Belê ji xwe tu tê naskirin jî keça Kurda û pêşingeha te jî heye tiştên kevnare tê de ne. Dikaş min bêje û ji temaşevana re tu bidî xuyanîkirin ev çend sal tu vî karê hanê dike hedefa te jê çi bû? Xwedê ev sala 2006 ve hedefa min ez tûrasê mondane bî. Tiştê tûrasê wekî 100 sal, 200 sal, 500 sal di vê pêşengeha min de heye li cem min hene. Elev dime hevdu heta vê kêlikê elev dime hevdu. Û çi û çi tu lê hazir dikî, çi û çi lê hene? Weke cil û bergê kurdî heta tiştê weke na malê hemû tişt cem hene. Çi tiştekî kurdî heye cem heye lê ne yê kurda jî yê ereba jî nav de hene, yê siryaniya jî nav de hene, yê kurdê me yê zîdî jî nav de hene û heta yê dewletê ji derve jî ez tênim ji xwe re. Û ji xwe tu gelek festîvala jî tu lê hazir bûye. Ka te çinin hazir kirin ji bo festîvalê bê? Xwedê azên ha sibe na disibe ez diçim bi xêr. Ez çim ez cil û bergê kurdî neqşa dibim yê ser destê jina çêkirî ha. Ez ê bim dawe ji min re şiyandine Kurdistanê ez ê çime Kurdistanê. Har aliyê başûr li wê dekê. Ez ê çime wê dê weke dibê ez wa cil û bergê xwe yê herêma xwe ye ku mesel bêjime te ez dibim. Ez dibê ev yê Rojava ne ev cil û bergê wan e ev neqşê wan e ev yê destê jinê Kurd in. Erê wala her bijî ji te re. Ji wan serkeftinê ji te dixwazin. Û em kêfxweş bûn dîtina te. Bernamcê me heye em televîzyona Rojava navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs û xelat in. Hemû ku zanin. Disa tê pirsa xwe destê xwe bikişîne. Ti rast navê xelatê dite. De xem nake. Ehle û sale ser çava. Hûn jî bi xêr hatin ser çava. Temam sar. Ev pirsê me ne têkê bikişîne. Ez xwe nizanim bixwînim çi bêj awa ez xwe nizanim. Ez ê ez ê ji te bêjim pirsa te dibêje Nûçe TV. Televîzyonek neh vebûyî bi navê Nûçe TV dibêje di kîjan rojê de hat hat weşandin yanî dest bi weşanê kirin. Ê bi xwedê we qala ez nizanim ez xwe nezanim ve televîzyon hemû hatine cem birkê hatiye cem min jî lê ez nizanim ku rojê dest pê kiriye. Erê ez ê îhtîmalat abdim te. Xiyarat min re ne zê te re alîkar dibêje pazê Gulanê, pazê Hizêranê, pazê Tîrmehê. Bila yê Tîrmehê bê. Yê Hezîranê an yê Tîrmehê. Ji her du ka. Pirsa te dibêje Nûçe TV kîjan rojê de dest bi boşana xwe kirî yanî dest bi boşanê kirî. Pazê Gulanê. Niha te behsa tiştê tu razî kir bazê bêjme te. Gulan. Gulan bila Gulan bê. Dehê Gulanê. Pazê Gulanê, pazê Hizêranê, pazê Tîrmehê yê. Pazê Gulanê. Tu dibêjî pazdeh Gulanê ye. Ne pazdeh Gulanê. Bila pazdeh Gulanê bî. Rast be ne rastî. Berê her ji te bêj xwe jî pazdeh Gulanê de ye. Roja zimanê Kurdî de Nûçe TV dest bi weşana xwe jî kirin. Wê çaxê pazdeh Gulanê bû, berê demekê bû wan jî dest bi weşana xwe kir ji xwe em serkeftinê ji wan û çi yekî go xebatkarê go Nûçe TV dikar dikin em silavê me jî ji wan re hene. Ev Hediya te yê xelata te yê û em kêfxweş bûn dîtina te. Gotina te nî dawî çi ye? Hediya we li cem hediya bê xeme methefa xwe da. Sax be. Ala sala ser çava û bi xêr werin. Gotina te nî dawî dawî tu çi dixwazî bêjin? Gotina dawî em Kurd yek bin. Em hijem bikin û dilê me yek be û em destek bin.